Bes e, heta vêrê bes e. Xwedê şerm e, willa şerm e, Xwedê we het ka xwe be. Her gav û deqe filan kes niza çawa ye, filan kes niza çi kir. Erê te çi elaqe pê vê heye? Yanî çi? Tu çi biket dê we kir? Çi maye te li ser diçe? Te harîkariya wî divêt, hera ber sîngê wî û hemî xirabiyên wî bêjê. Bêje ev xeletiye yê li dev te heye. Ne ku li pişt wî re dev xelkî hemiyê behsê wî bikey û bi tenê li dev wî bêdeng bimînî. Ev e diyar naket ku te başiya wî vêt. Belko diyar diket ku tu wî kesî çend pêngaveka ji xwe bilindtir dibînî û her muhawile dikê û dike gazî ku bigehiyê. Yanî çi? Heta sibayê pavijevî wî yê dî wî yê dîtir. Xwe heta guneh jî nebe. Dê çi gihete te? Xwedê her tu yê wextê xwe belaş dike. Ew kesê behsê te diket xwe êciz neke. Belko bûyî êciz be. Çînku ewî xwe kuşt û heland hindî gazî te diket û tu bersiva wî nadeyî. Her wekî li demê xwarinê giyanewerek ji tirsa de li dîrî mirovî dirawestîtin û her xwe xîs diket û dikete gazî û paş.